مالپەرە جیهانیە ویکیلیکس کۆ تایبەتە بە بەڵاوکردنا زانیاری و بەڵگەنامێن نهێنی چەندین زانیاری و بەڵگەنامێن تایبەت بە نهێنیە پەیوەندیە ناوبەرە ڕاجەب تایب ئەردوغان سەرۆکۆمارێ تورکیا و داعش بەڵاوکرینە. تێدا ئەردوغان بە سەرکردەی ڕقینە داعش وەسف کریە و بۆ سەلماندنەوەی چەندێژی چەند بەڵگەنامەیەک ئاشکرا کرینە. ئەو مالپەرە بەحساوی چەندێژی دیکەت ژبلیک و ئەردوغان داعش بۆ تێکنا ڕەوشە سیاسی و ئەمنی و ئابووریە وڵاتên دەڤەرێ و دەوروبەرە بکارئینە شاندێکێ تورکیاژی کولڤان دومایە سەردانە بەغدە و هەرێما کوردستانê kiriye amadeya Tirkiya da بۆ ڕیپڕبوونا داعش بۆ wêndêjî mercekê Tirkiya aşkira kiriye ew jî bi wî mercî bexda û Hewlêr jî amade bin halîkarî û piştîvaniya Tirkiya bikin bۆ hêrişkirina ser Parta Karkerên Kurdistanê PKK. Lê gor Wikileaks belgename di berdest ne ku selmînîn hemî liflivîn û hêrişên Daeş bi fermana Erdogan têne bicînan û her Erdogan bûyegerê serekiyê dirûstbûna şerê Taîfî û Ehlîlê Sûriye û serkeftina Daeş di dagîrkirina sêyeka axa Iraqê û ragihandina xelafetê ji layê wê grûpa terorîstî ve. Wikileaks ragihandiye jî demekê berî niha Serokkomarê Tirkiya bi awayekê nihênî kenartiya Sûriya di kombûnê jî da lêgel Beşar Esed serokê wî welatî şandê bi nav Erdogan daxwaz kiriye cihê Îxwanên Sûriya di nav hikûmeta Dîmeşq da biketin pêgehê desthelata hêzbê bihête dan û di beramber jî da Enkere dê bîte piştevan û harîkarê Dîmeşq bû ji navbirina hêzên opozîsyona Sûriya.